Di sala 1975 de li ser çemê Muradê bendava Kebanê hat çêkirin. Bi vê bendavê di navbera bajarê Dêrsim û El Ezîzê de guleke avê çêbû. Tevî daxwaza şêniyên her du bajaran pirek nehat çêkirin. Riya di navbera her du bajaran de 7 kîlometran dirêj bû. Ji bo çareserkirina pirsgirêka rê, li şûna pirê bi ferîbûtê hatûçûn têkirin. Lê belê rêwîtiya bi ferîbûtê bi peretî ye. Yên ku bixwazin di rê Kurtkirê biçin, perên xwe didin û riya xwe 7 kîlometran kurt dikin. Bihayê veguhestina wesayîtan ji 16 lîreyan dest pê dike û li gorî meznahiya wesayîtê heta 100 lîreyan jî diçe. Turan Ceylan ku şîrîkê kompanya veguhestinê ye dibêje. Havînan gelek qerebalık çê dibe. Lê wekî din sakîn derbas dibe. 45 yıldır burada hizmet vermekteyiz. Ev 45 salın em li vir xizmetê didin. Ji ber ku rê Kurd ke welatî gelek vê rê bikartînin. Bi taybetî di mehên Havînê de gelek rêwî vê rêyê bikartînin. Lê ji bilî Havînê mehên din ne gelek qelebalık e. Dema ku rêwî li vapuran swar dibin û di rê de simîtan davêjin ber qaqlîbazan keyfxweş dibin. Ev 46 salin welatî bi ferîbûtê têno diçin. Nîv saetê carekê, carna jî 15 xulekan carekê seferek têkirin. Bi roj û şev ango 24 demjimêran xizmet tê dayîn. Ferîbûtên kompanyeka taybet jî hene û yên şaredariyê jî hene. Rêwîtî kurt e, di 10 xulekan de bi dawî dibe. Lê di vê navberê de rêwî bêhna xwe vedikin û wêne û vîdyoya digirin. Ben Hozatlıyım. Her sene Elazığ'dan Hozat'a geçmek için aslında mecburiyetten bu yolu kullanmak zorunda kalıyorsun herhalde. Ez xelka Hozatê me. Ji ber ku ji El Ezîzê biçin Hozatê, ji neçarî di vê re têm û diçim. Li vir pirek nehatiye çêkirin. Ji zeroketiya xwe ve her sal ez vê rê bikartînim. Lê ez ji vê rêvîtiya li ser golê û temaşekirina xeza û dîtina qaqlebazan bextewer dibim. Nav meyla sê çajara derbas dibe. Vira rêkin dibe, emer wê lê re dirêj dibe. Bu yekem vê deraratê. Açıkçası hani zorunluluktan tercih ediyorum. Bi rastî em ji naçarî vê rêyê bikartînin. Lê em ji vê rêwîtiyê gelek kêfxweşin. Em ji Enqereyê tên. Dema ku derbasî Hozatê dibin, em di vê rêyê de derbas dibin. Em ji wesayîtê peya dibin û tên vir. Dêna me derdikeve. Çim Dersim'im. Biraz zaf eziyet dik şimdi. Çünkü feribotı dipeni, zaf dipeni. Yani zaran sesatan bile dipeni havini. Ama eke köprü bir zafrın dibi. Ratteni terne kani. 5 dakikanın ter ama vaz zaf çiledik şimdi, zaf dipeni. Di mehên Havînê de bi hezaran welatiyên eslê xwe ji El Ezîz û Dêrsimê ne ji Ewropayê tên û bêhnvedana xwe li bajarên xwe dikin. Welatiyên ku ji rêyekê dûr û dirêj tên bi kurtî ve jî di rêwîtiya bi ferîbûtê de bêhna xwe vedikin û demeke xweş derbas dikin. Her çiqas rêwî ji rêwîtiya li ser gûlê û dîtina qaqlîbaz û temaşekirina xwezayê keyfxweş bin jî ew her tim daxwaza çêkirina pirekê tînin zimên. Ev der bendava Kebanê ye li ser vê bendavê xizmeta veguhestina wesayîtan bi ferîbûtan jî tê dayîn. Rojekê em zêde derdorê 2500 wesayît anko tirimbêl bi saya van ferîbûtan derdorê 7 kîlometre rêya xwe kurd dikin di navbera El Ezîz û an Xarpêt û Dêrsimê de tên û diçin. Bi vî rengî hem welatî molayekê din anko bêhna xwe vedikin hem jî her wiha tecrübeyekê li ser golê bi keştiyê bi ferîbûtê dijîn bi vî rengî ew jî keyfa xwe dikin ji demeke xweş li ser vê golê derbas dikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Dêrsim.